Ne tu kes firyaye, ne ji jor da ketiye. Lê cejne, tevî kirasê reş dakeve kuçan. Here destê hemû gezeb şewitiyan. Cejna te ye, hembêz bike tenê hiştiyan. Hêsiran bide berhev, bike girî, bigirî. Bêwartiyê neynûkên te rakirine, û xwe bi hezkiriyê nedaye hezkirin. Sifra girî hatiye ber te, bigirî. Cildirûnê baranê li bejna te girtiye, cêlî bûyî carekê. Dirêjî çi dikî, girî tê bi destên te ve. Xwe bixemilîne, bigirî, bigirî. Jina tu di malzaroka xwe da mezin kirî, li parzemîneke din, di nav lepên penceşêrê de, dagirker simbêlan badidin. Êşa bira dîtiye te, bigirî. Aşbûn navê ji te re, hesreta bêhnek hewa, tasek ava zelal, mirovatiya perçeyê canê te, toqa peran kiriye stûyê xwe. Mêjiyan çolbeyar, dike roniya lempên bazirganan, teyr digirîn, teba digirîn, bi ser erdê da asîman digirî, bigirî. Bêwartiyê neynûkên te rakirine, û xwe bi hezkiriyê nedaye hezkirin. Belengazî dibare ji dilqê te, bigirî. Cildirûnê baranê li bejna te girtiye, li oxira te ya girî, xwe bişo. Lilit digirî, Meryem digirî, disketine malên wan, pêxember digirîn. Nîqriskên xwe da nepirtîne, ji roja behra sorqelişî, li bin dîwarê girî, cîhû digirî, bigirî. Hebû, tu nebû, bi çend çiyayan jiyê qaf bi wê de, qewmek û welatek hebû. Yecuc û Mecucên çavpekle, pirtûkên pîroz di destî de. Bêheştî lê belav dikir, cendekên piçûkên dayîkan, tevî xewn û çîrokên wan didan berhev. Suret dikişandin li ser, jin alîna qesra şirîn, li bayîzê xanî digirî, bigirî. Cildirûnê baranê li bejna te girtiye, kengê mijgirtin çavên te, avî li ser kom bû. Kelegirî li ser xwe nenêre, geş bike vê cejnê. Rûkê xwe bispêre çonka girî, bigirî. Bêwartiyê neynûkên te rakirine, û xwe bi hezkiriyê nedaye hezkirin. Pêçeyên helbestê xwîn kirine te, bigirî. Li tûşê çûye evîna te, deng tên ji konê şînê. Hevala wê ketiye ber tekerê zemîn, li kêleka rê kevok digirî. Hêsir xerabeya dikujin, gela xwe negire, ji bêbextiya mezin bi vir de, bi her berbangê re melekê serê sibê digirî, bigirî. Îskeîskan xwe sipartiye qirikê, bêh çikiyaye li te, rû nedeqiretî û poz bilindiyê, bila laşê te bilerize ji girî. Reben, stûxwar, xweziya xwe bînin. Bêwarbûn û tenêtî bi hev re ketine ser milên te, hêsirên xwe venemale ez bigorî. Xelata jiyanê ye ev, bigirî. Bêwartiyê neynûkên te rakirine, û xwe bi hezkiriyê nedaye hezkirin. Reşika çavên reşbelek winda kiriye te, bigirî. Dil mertalên mêrxasanin, halanan hilde. Bi hebûna xwe nemêne karê çi kesî. Li dinyayeke beredayî xwedî pîvanî. Dû dilîbûn ne karê te ye. Sîpan û Stenbol li sera xwe mane. Berf dibare li kolanên Zûrîha ronî kirî. Singê bide ber pêla girî. Biazire, bigirî. Heger tiştekî derew hebe îşev, ew jî fedî ye. Cildirûnê baranê li bejna te girtiye, li te tê girî. Meydanê nehêle, biqîre bi deh dengan. Serê xwe rake û bigirî, cejna te û girî ye.
cejna te û giriye.